Ev Dubeyê. Bajarî van gi qîn e. Ewropa û Amerîka hêştin cinet bê. Bajarî me jî cinet e kirin çol û sehra û kirin. Temenê wê jî timî ji xwînê xortê me, ji gelê me ye. Eger derfet hebe em ê ji vê xweştir û vê baştir çêbikin. Gelê me Kurd di dîroka xwe de her tim pêşketî ye. Lê mixabin timî dijmin me qir dike, nêlê. Koka me tîne, me wêran dike, malê me didizî, talan dike. Heta niha nikarîn em winda bikin, winda nabin. Em ê timî ser xwe bin. Em ê bixwînin, pêş kevin û xwe ji vê bin destiyê derxînin. Her bijî Kurd û Kurdistan.